li navendên siyasî û di ragihandina Tirkiye de deng bilind dibin li ser nebûna hêza qanûniya destpêkirina operasyonên hêzên ewlehiyê li ser çend bajarên Kurdan weka Cizîrê, Silopî û Şirnexê. Ew dibêjin li gora maga zagonê her biryareka hikûmetê ji bo ragihandina rewşa awarte yan bendkirina hatin û çonê heta bikefte karî, rezamendiya Parlemanê jê re lazim e. Li heftiya borî hêzên hevpişkên polîs û artêşa Tirkiye operasyonên berfireh li çend bajaran dest pê kirine û Serok Recep Tayyip Erdogan dibêjitin ew li dijî milîtanên PKK ne. Lê siyasetvanê Kurd û endamê berê yê Parlemanê Tirkiye Hesîb Kaplan gote dengê Amerîka ew şerreke li dijî sivîl û medeniyên bêgunehên Kurd. Bi 10,000 leşker êrişî ser Cizîrê Silopya kirine. Şerekî mezil ve dibe sivîl ê bêçek êgo ne dişar da ê masûm ê di mala xwe de hedeften standin. 14 roja elektrik neyê, av neyê, tank û top û pazer û êrişê din mala dine gela kuştinê goçê dibin. Yek bi yek holê dene zarokin, ixtiyarin, jinin. Firoka tank û zirîpoş beşdarî van operasyona dibin û endamên Kurdên Parlemanê Tirkiye ji Partiya Gelên Demokrat dibêjin ev şêweyê şerê hikûmetê dest pêkirî li dijî destûriye. Hikûmet dibêjitin wan pitir ji sed endamên PKK kuştine lê Kurdên wan bajaran dibêjin qurbanî jin û zarok û sivîlin. Li Silopî û Cizîrê xwendingeh girtîne û pitir ji 200,000 kesan ji van bajaran derketine ji ber şerrên giran. Şahid dibêjin li Cizîrê bi tinê 300 xanî ber ziyanê ketine. Li demekî ku pêşbîniya dawî hatina van operasyona jî li demekî nêzik nîne, li gora rojnama Hurriyetiya Tirkî endamên CHP, Partiya Rekabera AK Partî daxwaza nûkirina danûstandinên aştiyê di nêvbera hikûmetê û Kurdan de dikin.